Alîkarî ji bo Laliş TV ji 15 meya yekê hetanî 23 meya yekê sala 2020. Rûsya Almasta Ûsiv Mirazê Riza Hesenê Zihar Rizgoyê Mecîd Memê Zoro Tîtalê Emo Memoyê Mecîd Têmûrê Razmîk Rûbênê Sûrên Mirazê Egîd Tosinê Egîd Şevavê Egîd Maharê Egîd Siloyê Hemzê Keremê Hemzê Keleşê Hemzê Eliyê Hemzê Têmûrê Şevav Torinê Filît Romanê Sûrên Memedê Şêx Şeko Tosinê Feyzo Ukrayna Feyzoyê Pîr Şemo Sûrîkê Emê Sûrênê Hesê Mirazê Cezo Ordoyê Efo Romîkê Şavo Hamlêtê Emê Simbûlê Feto Hamê Sûto Şîrinê Simo Azatê Qeymez Artûrê Wezîr Slavîkê Ezîz Têmûrê Sêvdîn Sûtoyê Egîd Almanya ser xêra Şîkoyê Tofan 1000 Euro hate berevkirinê û bi alîkariya Nûrîkê Reşo hate şandinê. Tifaqa Cimeta Kalîngradê 42 hezar rublî. Laliş TV razîbûna xwe dide bo alîkariyê.